Li gel hatina biharê sewalkarên herêma Serhedê hewl didin sewalên xwe derbixin zozanan. Lê ji ber ku her sal zozan li derdorê Çiyayê Agiriyê bi heceta ewlekariyê tê qedexekirin, sewalkar ketine nava fikarê. Her sal bi herêma Çiyayê Agiriyê ji aliyê Walîtiyê Agirê û Îdirê ve zêdetirî herî kêm 15 herêm ji bo operasyonên leşkerî bi heceta ewlekariyê wekî herêmên ewlekariyên taybet tên diyarkirin û ji bo çûyîn hatine rûniştvanan tê qedexekirin. Li bajarê Îdirê jî ku sewalkar diçin zozanên Çiyayê Agiriyê ji ber heman sedema gelek bi gazinc in. Rûniştvanê bi navê Abdullah Çakarê li gundê Qereqa Îdirê ev nêzî 20 sal e karê sewalkariyê dike got ku bi vê mebesta qedexeyê neçar dimînin ku sewalên xwe dibin zozanên Qersê. Yanî ev çiya me mesela yasax dibe pêşiya me. Em dixwazin kî serbesta wê ya. Em diçin eyala Qersê zozan bihane. Em nikarin geçima xwe bikin. Em pir mağdur in. Mihemed Kol jî dibêje ku ew nêzî 100 sal e bi malbatî vî karî dikin û got ku li dora van gelek zozan hatine qedexekirin. Gewro jêrîn gewro qismi serbest e, gewro hevraz komple yasax e. Qos heta Hesenkayê. Ji bo güvenlik bölgesi için em yasak dikin. Hûn weka xwe dikin mûjzewî de nahêlin. PKK xwe dikin. Ew tiştekî jî saj tinîne. Kol di berdewamiyê de tîne ziman ku her sal ji ber van qedexeyan ew neçar dimînin zozanên din kirê bikin û bi vî awayî gelek zarar dikin. Em çi derdikevine Qersê em zozanek distînin 400 milyar, 500 milyar, 600 milyar mêrik vira dimîne peynîrek rûna baş dida ema çavê derê payîzê ştê vira distîne mecbûr gişkî dide mandereya ser da heywan jî difiroşe. Niyê dem yala heywancîtiyê de sixintiya me bol em bol dikişînin yare zozana da. Sewalkar Hemîd Çıkmaz jî ku ji ber heman pirsgirêkan gelek zehmetiyan dikêşîne bang li karbidesta kir ku ev qedexe werin rakirin. Daxwaziya me ew em din bira eva yasaxa bêhildanê. O millet mağdur e, millet nî heye 45 heywanê wî her nikare here yayla jî Qersiyana. Ê bira yayla yasax bûne pir perîşan bûne. O dixwaziya me ew e bira serbest bibe millet gehere ciyexe o yêre me jî za tewra tapîlî yêr hene. O devlet jî nahêle me henî em şu an perîşan in yanî. Hêjayî gotinê ku li gorî rapora Zanîngeha Îdirê li bajêr bi giştî nêzî 36,000 dewar û nêzî 500,000 jî pez û bizin tên xweyîkirin. Dîsa li gor heman agahiyan salên borî da 50% goştê Tirkiye ji herêmên Kurdan bi taybet jî ji herêma Serhedê derdiket. Di nava 30-40 salên dawî da ev rêje ji ber şer û pevçûnên li herêmê û her wiha qedexeyên zozanan nihe ketiye dibin 10%. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Îdir.